Bavê me hêja, Xwedakî pîroz î, tu dilovan î, tu Xwedayê hezkirinê yî, tu bi xwe hezkirinê yî Xweda. Bila navê te pîroz bibe, îro, siba, hemû rojan. Li her derê ya Xweda navê te bilind bibe. Were şûna xwe di nav gelê xwe de bistîne. Şûna xwe di jiyana me de bistîne ya Xwedan. Were ya Xwedan, tu Xwedan reyedarî be li ser her mirovekî ku li vê derê ye û demê dengê te dengê me bihîsê. Bi navê Xwedan Îsa Mesîh em dua dikin ku îro her mirovek ya Xwedan dengê te bibihîsê bi navê Îsa Mesîh. Em amade ne ya Xwedan ku em gotina te bibihîsin. Bi fikrê xwe, bi dilê xwe em amade ne. Were ey Xwedan, bi rihê xwe yê pîroz gotina xwe ji me re bide xuya kirin. Da ku em emrê te ji bo jiyana xwe fêm bikin, daxwaziya te ji bo jiyana xwe, ji bo heyata xwe em fêm bikin hey Xudan Îsa Mesîh. Bila navê te pîroz be. Halêlûya. Amîn. Di Încîla Morqos de beşa çaran û ayeta 38 39 ez ê bi her du ayeta tenê bixwînim, ev her du ayet çîrokek in. Çîrokek Ji çîrokê ê ku bi şagirtên Mesîh re çêbû. Tiştê ê ku Mesîh di nav şagirtên xwe de dikir û ew çîrokê ku çêdibûn û Kitêba Pîroz ji me re heya anha hatiye nivîsandin û em heya anha dixwînin, ev çîrokê hanê ji bo bibin ders ji me re. Ji bo em Xweda fêm bikin, em bibînin çiqasî Xweda dixwaze ku bi me re bê, di jiyana me de bê, çiqasî Xweda dixwaze ku tevlî me bibe di hemû aliyê jiyana me de. Dest pê dike dibê, Îsa di paşiya qeyikê de serê xwe danîbû ser balgiyekî û razayî bû. Wan ew hişyar kirin û gotin, Mamosta, ma ne xema te ye ku em helak dibin? Îsa rabû, li bayê hilat û emir li golê kir, Rawesta, bêdeng be, ba sekinî û aramiyeke mezin çêbû. Ba sekinî û aramiyeke mezin çêbû. Çîrok çi dibêje? Şagirtên Mesîh derketibûn wek ku her car, wek ku pir cara derdiketin, derdiketin behrê. Derdiketin ku masiya bigirin. Ew bi xwe piraniyê şagirtê Mesîh masîgir bûn. Torvan bûn, yanî seyadî semek. Piraniya wa şagirta rojê xwe, piraniya rojê xwe di behrê de derbas dikirin. Û dema ku di behrê de derdiketin gelek bahoz û bablîsok çêdibûn, ew elimî bûn van tiştê henî. Lê vê carê tiştekî cuda hebû. Ew her tim derdiketin da ku masiya bigirin bi tena xwe derdiketin. Li qeyiqa xwe siwar dihatin û derdiketin masiya bigirin. Vê carê derketina way behrê derketinek cuda bû. Derketinek ne wekî carê berê bû. Vê carê ne bi tenê ne. Vê carê Mesîh bi xwe bi wan e. Xudan bi xwe di qeyika wan de ye. Dema ku derketin, ev derketina vê carê ne wek carê din bû. Di wê derê de, di wê demê de bahozik pir bihêz çêbû û qeyika wa dest pê kir bin av dibe. Şagird tirsek pir mezin bi wa ket. Bi hemû derfeta ku di nav destê wa de bû hewl dan ku karîbin bihêlin ew qeyika hanê bin av nebe. Pir hewl dan, bi hemû derfeta xwe, bi hemû zanebûna xwe. Xwestin ku qeyika wa bin av nebe. Lê dîtin ku çare tune ye. Dîtin ku dawiyê ye ew qeyika hanê bin av bibe. Rabû çi kirin? Hewar kirin ji Mesîh re, Mamosta, ma ne xema te ye ku em helak dibin? Îsa rabû û hişt ku rewş bê guhertin. Gerek em zanîbin, xwişk û birayê min, nezaniya te, nezaniya te ji hêz û mezinahiya Xudan Îsa Mesîh re û dema ku tu nizanîbî inu Xweda bi xwe di qeyika te de ye, di jiyana te de ye, ev tiştê hanê dihêlê ku tirsek mezin di dilê te de çêbibe. Dihêlê ku rewşa jiyana te xera bibe. Dihêlê ku tu aramiya xwe, hudûa xwe winda bikî. Dêrê ku tu nebihesî bî, aştî tune bê, eman, ewlekarî tune di jiyana te de. Çima? Ji ber ku te hêz û meznahiya Xwedan tu nas nakî. Tu nizanî ku Xwedan bi xwe di jiyana te de ye. Ew bi xwe di qeyika te de ye. Û ev e tiştê ê ku çêbû bi şagirtan re. Kirin hewar, Mamosta, ma ne xema te ye ku em helak dibin? Çawa tê helak bibê û Xwedan bi xwe di qeyika te de ye? Mesîh rabû ji wan re got, Ka baweriya? Çima heya ana hûn bê bawerî ne? Çawa ez bi we re me û hûn ji helakê ditirsin? Çawa ez bi we re me û hûn ditirsin ku qeyika we bin av bibe? Di Yuhenna de beşa yekê dibêje, Bi wî her tişt hat afirandin. Bihi tekewwene kul şey. Çawa tu ditirsî ku Mesîh di qeyîka te de ye, di jiyana te de ye û tu helak bibî? Ji ber vê yekê Mesîh dema ku tu mezinahî û hêza Xwedan tu nas nekî, yê tirs di dilê te de çêbike. Û ew tirsa hanê bihêlê ku tu aştî, selam, vehesiya xwe, aramiya xwe, hidûa xwe, tu ewlekariya xwe, emana xwe tu winda bikî. Rewşa te bi tevahî xera dibe. Gelekî girîng e, gelekî muhim e ku tu vê rastiyê zanibê. Dema ku Xudan di qeyika te de be, di jiyana te de be, yanî her tim dê serkeftî bî. Yanî aştî û vehesî û aramî û ewlekariyê di jiyana te de helbetî hebe. Qut nabe. Xweda soz daye, ez aştiyê didim wan, aştiya xwe ez didim wan. Xweda soz daye. Xweda ev soza hanê daye ji bo te û ji bo te xwişka min, ji bo her kesê, her însanekî ku baweriya xwe bi Mesîh bîne. Madem ew di heyata te de ye, di jiyana te de ye, rehetî, rehesî ji te qut nabe, yê hebe. Çiqas derdora te, jiyan, Bixwaze ku wê vehesiyê ji te birevînê, madem Xweda bi te re ye, ew vehesiyê ji te na ji te narevê. Yê her tim bi te re bimînê. Aştî yê her tim di dilê te de hebe. Dinya xera dibe. Şer li dinyayê heye. Em dibînin kesê ku bawerî bi Mesîh anîne tebût in, thabit in. Dilê wa tirsê tune ye. Tiştekî dikin, li mê dikin. Bila daxwaziya te be, bila ne daxwaziya mirovan be. Çima? Ji ber ku dizanin Xuda di jiyana wa de ye. Ev rastî gerek timî li ber çavê te be, tu ji bîra nekî. Madem Xuda di qeyîka te de ye, di jiyana te de ye, naxwe rehetiya wî, emana wî, aştiya wî ti carî ji te xurt nabî. Dema ku li Xudan kirin hewar, Mamoste ma ne xema te ye ku em helak dibin. Xuda rabû çi kir? Dema ku dît ku ew lê dikin hewar, Xuda rabû. Dema pîroz dibêje rabû. Li ba hilat û emir li golê kir ku rawestê, bêdeng be û tiştê ku çêbû bêdengiyek çêbû. Ba sekinî û aramiyeke pir mezin di wê derê de çêbû. Çima? Ji ber ku Xwedan di nav wan de sekinî. Ji ber ku Xwedan bi xwe bi wan re bû. Dema ku Xwedan di qeyika te de bê, helbet, bi tekîd yê rewşa te biguherê. Yê cudahiyekê çêbike, helbet yê çêbike. Carekê ji caran Butros û hinek şagirdan yê ku pê re bûn derketin ku herin masiya bigirin. Şev tev derbas kirin lê tiştek negirtin. Vala vegeriyan. Masiyek jî negirtin. Lê dema ku careke din vegeriyan çûn behrê da ku masiya bigirin, Mesîh vê carê bi wa re bû. Le'enno Mesîh bi wa re bû vê carê tiştik ecêb çêbû. Mucîzetek bi wa re çêbû. Mesîh cudahiyek pir mezin di nav wa de çêkir. Qeyika wa dikir ku bin av bibê ji piraniya masiyê ê ku girtin. Çima? Ji ber ku Mesîh bi war bû. Bê Mesîh çûn, tişt negirtin. Dikirin ku vala vegeriya. Têwa pîroz dibêjê vala vegeriya. Lê dema ku vegeriyan careke din behrê û Mesîh bi war bû, qeyika wa dikir ku bin av bibê ji piraniya masiyê ê ku girtin. Yayrus Qîza wî pir nexweş bû. Dikir ku bimire. Hat da ku ji Mesîh re bêje were qîza wî bibînê da ku qîza wî nemire, da ku qîza wî şefa bibe. Lê berî ku Mesîh bigihê ba qîza wî, hatin ji Yayrus re gotin, Mamoste, Xuda newestîne. Qîza te mir. Kesek tî da nema karê tiştekî bike. Kesek nikarê rewşa qîzê biguherînê ji ber ku ew mir. Lê dema ku Mesîh derbasî oda qîza Yayrus bû, Qîza Yayrus ji mirinê fitlê heyatê. Rewşa wê hat guhertin, cudahiyek di wê ode di wê odê de çêkir. Ew mala a ku şîn girtibûn, ew mala a ku tev girî bû, ew mala a ku tije bû ji mirovan, digiriyan û şîn dikişandin ji ber ku kesek heye mirî di wê malê de, ew mala hanê rewşa wê hat guhertin. Çima? Ji ber ku Mesîh derbasî wê derê bû. 38 salan mirovek li ber. Li ber hewizekî rûniştî ma 38 salan li Bêthisda, Bêthisda yanî mala dilovaniyê, Beyt Rehma. 38 sala ew mirov nexweş li ber wî hewizî ma lê rewşa wî nehat guhertin. Tiştik ji heyata wî, ji jiyana wî nehat guhertin. Mala dilovaniyê nikarîbû dilovaniyê li wî mirovî bike û şefayê bideyê de. Lê dema ku Mesîh derbasî mala dilovaniyê bû, dilovanî bi ser wî mirovî de hat û ew mirovê ku bûbû 38 salî wî nexweş, rewşa wî nehat biguhertin di wê deqê de. Rewşa wî hat guhertin, şefaya xwe stand û jiyana wî bi tevahî hat guhertin. Çima? Ji ber ku Mesîh derbasî wê derê bû. Xudan Îsa Mesîh ew bi rihê xwe yê pîroz bi te re ye. Û madem di jiyana te de ye, di heyata te de ye, di qeyîka te de ye, bawer bike, heger ew jiyana te dajoyê, zanîbe ku her tim tê serkeftî bê. Her tim ew ê rewşa jiyana te bihêlê ku bê guhertin. Yê bihêlê ku yê herî rind ji bo te bê. Di Yuhenna 10 beşa beşa deha ayeta deha dibêjê, Lê ez, ji nav tevan, ez, Ez nehatim ku wek ew ê din bi we re kirin ez wek wa bikim. Ez hatim da ku cudahiyekê bikim. Dibê lê ez hatim da ku jiyanê bidim wan. Û yê herî rind ji wan re hebû. Mesîh hat ku rewşa te biguherînê. Hat ku heyata te biguherînê. Hat ku bihêlê jiyana te bi tevahî bi bi hemû aliyê wê bê guhertin. Çima? Ji ber ku ew Xwedayê ê ku bi wî her tişt hatiye xuliqandin. Çiqas rewşa jiyana te xerab bê, çiqas tilpekî hebe, çiqas zehmetî hebe, çiqas xerabî hebe li hewîrdora te, madem Xweda di jiyana te de ye, madem ew jiyana te dajoyê, bawer bike ew ê bihêle ku her tim serkeftin ji bo te bê. Yê her tim bihêle ku guhertin, cudahî di jiyana te de helbet yê çêbibe. Ew bihêle ku cudahî di hemû aliyê jiyana te de çêbibe, di mala te de, di karê te de, di nav têkiliyên te de. Yê bihêle ku cudahiyek mezin, ferqek mezin çêbibe di heyata te de, di hemû aliyê heyata te de. Ew di qeyika te de ye, ew di jiyana te de ye, ew di mala te de ye, di karê te de ye, di fikrê te de ye, di nav eleqatê te de ye, bawer bike ew ê cudahiyê çêbike. Û nehêle ku tirs têkeve dilê te de. Madem ew di heyata te de ye, nehêle tirs şûna xwe di heyata te de, di dilê te de bibîne. Çima? Ji ber ku ew bi te re ye û ew dixwaze bi te re bê, ew dixwaze bi te re bimîne. Ew Xwedayê hezkirinê ye, ew bi xwe hezkirin e. Ew pir ji te hez dike, pir qîmetê te li ba wî heye, pir xema te dixwe, pir ji te hez dike. Ji bo te, ji ber wê hezkirina xwe ji te re, xwe canfida kir ji bo te. Ji bo ku heyatê bidê te. Da ku xelasiyê bidê te. Da ku te ji tariyê biguhezê ronahiyê. Xudan Îsa Mesîh wek wî tune ye. Madem ew bi te re ye, nehêle tirs şûna xwe bi dilê te de bibîne. Em ji gav sekinin û li wê bikin. Balê li wir be. Bavê me hêja. Rast herî Xudan di jiyana me de ye. Ji ber ku me bawerî bi te anî hey Xudan. Karê ku te li ser xaçê kir, mirina ku tu mirî û vejîna ku tu bi wê fitilî heyatê hey Xudan em pê bawer dikin. Em bawer dikin ku tu ji ber hezkirina xwe ji me re hatî vê dinyayê. Tu bû beden. Tu hilkişiya ser xaçê, dest û lingê te mêx kirin ji ber hezkirina te ji me re. Te kirin tirbê, roja sisiya tu ji nav miriya rabû. Em pê bawer dikin ey Xuda. Le'enno em bi vê bawer dikin tu di jiyana me de yî, tu di dilê me de yî, tu di qeyîka me de yî, tu di mala me de yî, di têkiliyê me de yî ey Xudan. Em bawer dikin ku ti carî em helak nabin. Baweriya me bi te heye. Ewlekariya me bi te ye ey Xudan. Bera navê te bilind be, bera navê te pîroz be ey Xwedayê me. Gelek spas. Ber ku her tim, her carekê ku Xwedan tu van me dikê, tu van me dikê da ku tu quwetekê bidê me, tu hêzekê bidê me. Tu van me dikê Xwedan da ku tu baweriya me qayîm bikê. Da ku tu bihêlê hey Xwedan Tîqeta me bêtir û bêtir ya Xudan bi te mezin bibe. Em te pîroz dikin. Xudakî hêja yî. Ji kûrahiya dilê xwe de em dixwazin hezkirin û perestinê diyarî te bikin hey Xudan. Gelek spas bavê me hêja. Bêle ku ev nameya ku îro te da me. Sedema pîrozbahiyê bê ji bo me û em bi wê alîkariya gelek mirovan jî bikin hey Xudan. Ku tirs ji dilê wa derkeve û nema bitirsin hey Xudan ji helakiyê, ji xerabiyê. Ji tiştekî ku Îblîs dixwaze di jiyana we de çê bike ji xerabiyê Xudan. Ji tiştekî netirse. Madem tu di heyata me de yî Xudan, nexwe ti carî em helak nabin. Xudakî hêzdar î, bila navê te pîroz be Xwedayê. Ez ji bo xwişk û birayên xwe tewa li wê dikim, li wê dikim ya Xudan tê rihê xwe yê pîroz dakeve, tê dilê wan tije bike. Tije bike Xudan ji aştiya xwe, ji wehesiya xwe, ji aramiya xwe. Tê bêhne ya Xudan ku her mirovek. Bawer bike. Madem tu di jiyana wî de yî, naxwe ya Xudan her tim serkeftin qezenca wî ya. Bi navê Xudan Îsa Mesîh. Zarokên me jî ê te ne, di nav destê te de ne, bila ya Xudan pîrozbahiya te jiyana we tije bike. Bi navê Xudan Îsa Mesîh.